Ji bo zanyariyên zêdetir derbarê vê mijarê me mêvandariya birêz Şakir Mehmûd Mîranî efserê Desteya Vekolînan li Duhokê kiriye. Birêz Mîranî êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Ev kare heta kengî dê berdewam bît heta niha we çend zanyarî kom kirîne tenê ji kesûkarên revandiyan ew ên ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê dê ev kare berdewam bîtin yan karê we dê hêj li Kurdistanê di warên din de jî berdewamî hebîtin? Êvara we bixêr, spasiya we dikim bo vê derfetê. Belê ev kare her ji roja 22 hey mangê vê vê mangê dest pê kiriye ev hewa komkirina sampilê dixîne bo kesokaret qurbaniya û bê ser û şwêna. Taban ev kare pêk tê ji Rêveberiya Pizîşkê Dad li Bexda li gel Dezgehê Şehîdan li gel Rêveberiya Gorê bi Komel bi harîkariya Rêkxirawa ICMP rabin vê hewayê. Seredana destê kirin 22 yê vê mangê. Seredana desteya kom desteya cînosaydê kirin. Tîmek ji destê hate pêkînan ku harîkariya vê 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 tîmê biket ev tîma niştîmanî. Cihê hatiye diyarkirin wek bingehek bo bo wa bêne diyarkirin da ku kesûkaret qurbaniya seredana wê wê bingehî bikin ew jî kempa Şariya bû di nav kempê de bû belê ji ber ku cihê destnîşankirî piçekê yê yê teng bî bo seredana hewlatiya halê vê gavê me bingehê Laleş yê li nav bajarê Şariya bo te yê hatiye terxankirin kes û karê di qurbanî neçin seredana wî bingehî bikin da ku simpile dixîne yê di kes û karê we bêne wergirtin û bêne hilgirtin ji ber ku me li ber e nêzîk bi hevkariya gel tîmê nîştîmanî yê Bexdayê hewldana gorê komel hindek gorê diyê bi komel devera Şingalê bêne hewldan da ku ew rifate bêne hewldan ji wa gora û bêne Zor başa. Kirin gel Bele. Berêz Şakir ئێستا چەند ڕووفات لە بەغدا لە بەردەستدان بۆ ئەوەی کە ناسنامەکانیان ئاشکرا بکرێت و پرۆسەی وەرگرتنی نمونەی خوێن لە کەسوکاری قوربانیان و ئاشکراکردنی ناسنامەی ڕووفاتەکان چەندی پێدەچێت، چەند کاتی پێویستە؟ وەختێکی زۆر پێدوێت ji ber ku muzahata DNA ne karekê bi sanahî ye gelek simpilê dixînê pê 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 lazim e da ku ew muzahate bi diristahî bide diyarkirin. Ji 2014 heta vê gavê piştî grûpê terorîstê DAIŞ Dest dane ser Şingal û dewrûberê wê. Desteya me bi hevkarî li gel vê Rêveberiya Giştî ya Hewldana Gorê bi Komel rabûye hewldana gelek gora û ji wan gora nêzîkî 370 rûfat hatine hewldan ji wan gora û hatine hinartin bo Pizîşkê Dad li Bexda. Belê ji wan 370 body em bijnê body body an body part ji wan rûfatayê hatine hewldan Pêzanîn û şehadet wefat bi 154 kesa hatiye diyarkirin û hatine radestê kes û karê we û hatine veşartin wek şehîd li devera Şingalê. Zor baş e. Ev hewa ya komkirina sampilên xwînê. Ew sampilên xwînê ew ê hin werdigirin ji kesûkarên qurbaniyan. Pişkînîna wan li Herêma Kurdistanê tê kirin yan hin dişînin Bexdayê û welatên pêşketî ji bo vê çendê ku karasaniyeke baş bûwe bête kirin û Hemberdan digel ew rufatan ku têne vedîtin, ew gorên bi komal. Belê, ji ber ku gorê bi komal bi tenê destê nayêne heldan, belkî bi tîmekê niştîmanî têne heldan. Ew tîme jî pêk tê ji desteya me û ji Rêveberiya Giştî ya Heldana Gorê bi Komal li gel Pizîşkê Dad, li gel Dezgehê Şehîda da ku heger hat û pêzanîn ser hebin, da kar asaniyek bo hewlatî bête kirin. Mubaşir şehadet wefatek bo tê çêkirin. Nexêr pişkîna DNA tenê li pizîşkê dat li Bexda tête çêkirin. بەڵێ بەڕێز شاکر گەڕان و پشکنین بۆ هەڵدانەوەی ئەو گۆڕە بە کۆمەڵانی دیکە ینی تا چەند کارەکان باش دەڕۆنە پێشەوە و ئێوە هەواهەنگیەکانتان چۆنە لەگەڵ بەغدا بۆ ئەو بابەتە؟ بەلێ کارێکی باش me gel Bexda kirî. Muzekereke tefahum navbeyna me û Rêveberiya Giştî ya Pizîşkê Datî hatiye emzakirin û her wisa muzekerekî dî navbeyna me û Rêveberiya Giştî ya Gorê Komal hatiye emzakirin. Her pêzanînek hebin yan her. Pişkinînek hebit em pê zanînê xwe şêrkin li gel we ew jî şêrkin li gel me da ku em gihine netîcekê bo van gora û van simpilet têne heldan. Baş e. Birêz Mîranî, xelkê kempê ewên di kempan de weke te beriya niha amaje pê kir heta çend hemaheng in, hevkar in digel hewe ji bo karasaniyên zêdetir bêne kirin. Di heman dem de welber e ku seredana Şingalê jî bikin xwe Kesûkarên revantiyan qurbaniyan gelek vegeriyayne li Şingalê ne ji niha. Belê kesûkaret qurbaniya ev li kempa niştecî ne, harîkar in û seredana destê jî dikin û seredana vê vî tîmê niştîmanî dikin ev ê halê hazir bi hewa komkirina simpile dixînê dikin. Û berdewam in. Belê me me li ber e eger hat û karê me li vê rê domayîk hat bel seredana Şingalê jî bikin. Ji ber ku kes û karet qurbaniya bitir kempa dane ku em şên bitir simpile dixîne ji kes û kar to kom kin qesta kempê kirin. بەڵێ گوتت کە کاری ئێمە لە لێرە کۆتایی هات دەچینە شنگال. کەی ئێوە لێرە کۆتایی بە پرۆسەی وەرگرتنی نمونەی خوێن دەهێنن؟ بەڵێ کاک شاکر گوتت کە ئێمە کارەکانمان تەواو کرد لە هەرێمی کوردستان و کات دەچینە شنگال کەی لێرە پرۆسەکە کۆتایی پێدە پرۆسەی وەرگرتنی خوێن؟ پرۆسە پرۆسە تیما karê tîm vê tîmê tîma niştîmanî dê 31 vê mangê dê temamî êd ew jî bi rêka kanalê we em daxwazê ji kes û karet qurbaniya dikin ev ê ne li kempa şariya li kempê diyê herêmê em hez kin seredana bingehê laleş bikin li şariya da ku simpile dixîne çi wa jî bêne wergirtin. Ew ên çûne dervey Herêma Kurdistanê berêz Mîranî niha li Ewropanê yan li welatên din in yên dewrûberî Iraqê, dewrûberî Herêma Kurdistanê. Yanî hîç asankariyek bi wan jî heye ew dikarin ku bi rêyeka taybet ku we diyarî kirbîtin bên sampla xwe ya xwînê pêşkêş bikin. Belê kes û karet qurbaniya ew ê ji derveyê herêmê, ew ê ji derveyê Iraqê bêjin. Gelek cara mihtacin seredana herêmê bikin an seredana Iraqê bikin da ku bên simpile dixîne ji kes û kar da bêne wergirtin. Belê em asankariyê bi wa dikin, em mufataha wî cihetî dikin an wê ewîdiyê dikin kitabekê fermî em didenê em bêjin ev e kes û karet qurbaniyan e û mihtacî seredana destê bikin da em pêzanînan jê wergirin. Belê zor spas. Li ber e me projeyekê heyî ku kengî Berdewam be berdewam behsa projeyê xwe bike. Ev hewa xilas bit. Me me li ber e proje ev kengê ev ev hewa xilas bit. Me li ber e projeyekê wekî vî li dewletekê Ewropî danin da ku kes û karet qurbaniya seredana wê bikin bo kar asaniyek bo. Zor baş e. Zor zor spas berêz Şakir Mehmûd Mîranî efserî lêkolîn efserî desteyê lêkolînەوە لە Duhok. Spas.